Ji Nûbiharê du pirtûkên helbestan. Du pirtûkên din ên helbestan ji Weşanxaneya Nûbiharê derket. Yek jê ya Dîlan Şewqî ye bi navê Hevdîtina Pêxemberan. Ya din jî pirtûka Evîn Şikakî Keça Dilê Te Me ye. Her du helbestvan jî ji Rojava ne. Hevdîtina Pêxemberan. Bihara te kilê bihiştê ye û pişta te bi şîrê efsaneyan têr e. Ey dildar, dema limêjên hembêzan dest pê dikin, tu û sermê hûn çi ji hevdu re dibêjin? Rêzê helbestek ji keça dilê te me. Va ye parçeyek ji pirtûkê. Ji cenga mirinê direvim, li pey xwe dihesikên mirovan, xaniyên kavil, riyên pîr, lêxistina deriyan. Di sibehên cejnê de û strana hoy hoy delala dilê min dêrik bihişte li pey xwe dihêlim. Di bosteke av de dixeniqim, ji dengê xwe têm şûştin, bêriya xwe dikim, noq dibin. Di ava Derya Spî de li binî li binî disekinim, koçberan kêl bi kêl dijmêrim.